هێزن Rêjîma Esed û milîsên bi serva ji aliyekî û balafirên şeriyên Rûsî ji aliyekî diva di armanckirina bajarê Idlibê û gundewarên wê de berdewam e. Çalikvanên di nava Idlibê de ragihandin ku roj bi roj balafirên şer yên rejîmê û Rûsya êrişên xwe li ser deverê çiya Elzawiyê li gundewarê Idlibê gurtir dike û bi tundî bajarok û gundên li devera Elzawiyê bombebaran dike. Heman çalikvanan dane diyar kirin ku her yek ji bajarokê Elbara û Kensefra û gundên Sehlilgab bi tundî hatine bombebaran kirin û di encamê de ziyanên madiyên mezin rûdan. Serbarî dirûstbûna pêleyeke derbideriyê ku bi sedan malbat malên xwe bicihîştin û derbiderên navçeyê din bûn. Li aliyekî din jî jêderên leşkerî ragihandin ku ev demeke çêbiya hêzên Rêjîma Esed û milîsên bi serva. Hebûna xwe li ser hêla sînorî bi taybet ji sînonê Kefirnibil ta devera Me'aret Ne'man bihêz dike û alavê leşkerî yên zêde dişîne barêgehên xwe yên leşkerî li wê deverê. Ku car bi caran êrişan li ser gundewarê Idlibê pêk tîne bi armanca berfirehkirina operasyona xwe ya leşkerî li ser devera Elzawiyê û gundewarê Idlibê. Weke hewleke pêşveçûnê da ku derbasê rojhilata devera Elzawiya bibe û têxê bin kontrola xwe de û serbar kir ku balafirên şer yên Rûsî jî êrişên xwe tund kiriye û bi şêwayekî hovana devera Elzawiyê li gundewarê Idlibê dike armanc û di encamê de ziyanên madî û canî têne rûdan. Hevdemî gurkirina operasyona leşkerî ji alî Rêjîmê û Rûsyê ve li ser devera Elzawiyê me tirsiyakan mezin di nava xelkê de durust bûye bi taybet ew malbatê ku dubara vegerîne ser mal û milkên xwe. Pêştî ragihandina agirbesta rawestandina şer li gundewarê Idlibê navbera Tirkiye û Rûsya de. Lê tevî vê rêkeftinê hîn jî bombebaran û tobarankirin li ser bajar û bajarok û gundên li gundewarê Idlibê berdewam e.